Bîner û temaşevanên bername civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin mijara me vê heftiyê ya bername civat taybet e bi rewşa li qewmiyên Efrîn û Cindirêsê û helmeta komkirina alîkariyan bo wan. Mijara me wê li gel herêk jê mamoste Hacî Kalo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û li gel mamoste Ebdilkerîm Hacî Serokê Nûneratiya Ewropaya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û li gel mamoste Resûl Xelîl endamê Desteya Rawêjkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û li gel Ragihandkarê Herêma Kurdistanê mamoste Mihemed Zengene werê gotûbêj kirin. Temaşevanê hêja. Her pirseka hebe di çarçoveya mijarê de bê hûn karin arasteyê mêvanê bernama civat bikin ku niha di dema niha de bi awayekî rasterast ser ekranê arkê tê weşandin û di heman demê de jî li ser pexşa radyoya Rêbaz News tê pexş kirin. Mamoste Resûl ez ê cem te dest pê bikim dixwazim min û temaşevana û mêvana jî bike sûretê rewşa Efrînê di dema niha de piştî derbasbûna çend rojan bi ser erdhejê ve ku di şeşê Sibatê de Ew erdhej çêbû. Niha rewş li Efrînê bi çi rengî ye? Xelkê ku lê qewimiye jiyana xwe çawa derbas dike? Ger te bi giştî behsa rewşê bikê. Pêşekî dema we baş be û serxweşiyê ji şehîdê di erdheja Cinderêsê re dikim û sersaxiyê ji kesê saxbûnê ji kesê birîndar re dixwazim. Rewşa Efrînê gelekî xerab e wek we Bîstî wek tê gotin Efrîn di wek dibê di qonaxek xerab re derbas dibe. Erdhej bêtarek mezin bû, qiyamet re bûbû. Bajarê Cindirêsê wek dibê bi taybet bûbû kavil û wêran û heta nihanî xelk Li hêviya eno belkî cinazekê xwe bibîne. Berdî heftak ji ser bû heftak li ser hewayê re derbas bûye, ser erdhejê re derbas bûye. Êdî êdi ew kes lêgerîn nema. Êdi kavila radikin wa bermahiyên avahiya radikin. Bajar gelekî xerab e û rewşa xelkê jî wek hûn zanin pir perîşan e. Xelk Wek dibê li dera derketiye gundê derdorê hinek di çadirê di xwe de rûniştine li kolana li hembera avahiyên xwe rûniştine hêviyê ne çadirek were dest wana keve û cew wek dibê li hemberê avahiyên xwe rûnin û kanibin dest ji bajarê xwe bernedin. We rewş gelekî xerab e wek dibê serma ye. Belê. Hemî bêtiviyên cîhanê tune ne li Cindirêsê. Alem wek dibê rewşek pir xerab û asteng de derbas dibe. Baş e mamoste Xelîl ez berî zê qonaxa dê bi min re bimêne ser hêlê. Ez çima cem mêvanê xwe êdî jî ta ku min ser rewşa Efrînê û helmetê biaxivin. Mamoste Mihemed ez ê bi xwe dime cem te. Berî ku ez behsa helmeta hikûmeta Herêma Kurdistanê bikim ku ragihand, Wezîrê Navxwe ragihand ku helmetek, kempînek dest pê bike. Gihandina alîkariyan ji aliyê Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ve ku yekem dezgeh bû alîkarî gihandina Efrîna Rojavayê Kurdistanê û taybetî bajarê Cindirêsê. Çawa tê şirovekirin Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî di vir de çi nameyek gihande xelkê Efrînê, xwedê xelkê Efrînê û li ser asta herêmî û navdewletî jî çi name gihandin? Bele, gelek spas ji bo wê derfetê û berê her tiştekî ez serxweşiya li xudanên qurbaniyên wê erdhejênê dikem û hêviya başbûna wê birîndaran dixwazim ku li wê erdhejînê de zamdar bûn. Bi rastî navê Barzanî ne tenê naveke bo kesekî ya bo serkirdeka siyasî ya bo serkirdê hizbekî ne, navê Barzanî Rewşeka miroyî ye, yanî bi rastî qaîdeka miroyî ye ku berê 100 sal û zêdetir jî 100 sal hatiye damezrandin li vê mintîqa de, li mintîqa Kurdistan, li mintîqa Zamdarê. Ev digeherêtewe binaxeyên wê bo serdemên Şêx Şêxî Şehîd Ebdulselam Barzanî û piştê wî Şêx Ehmed û Mela Mistefayê Barzanî. Rêbaza mirovayetî rêbaza Barzanî ye û li ser vê rêbazê Dezgehê Xêrxwazî Barzanî hatiye damezrandin ku bi aliyê wekû aliyên yekemî resmî, aliyên yekemî fermî yarmetî mirovayetî gihande ne tenê Rojavayê Kurdistanê belkî bo Bakurî Kurdistan jî bo Tirkiya jî. Me bîra me dê ku di sala. Bîra min nehê bi Xwedê 2010 bû an 11 bû wan jî ku şarê wan jî erdhejên hatiye tûjbûn. Dezgehê Xêrxwazî Barzanî bi serperiştiya rastewxwe ya birêz Mesrûr Barzanî kerevanên gihande wê xelkê ku zerermend bûn vê vê erdhejênê de. Hikûmeta Herêma Kurdistanê herdem li vê çarçoveyê disehkî te wê rewşê, rewşê mirovatî bi rastî. Ji ber hindê berî her tiştekî û berî her zextekî miroyî û berî her dawayekî, berî her daxwazekî xwe ew mubadera wergirt. Ema mixabin berê ku Dezgehê Xêrxwazî Barzanî digel aliyê Tirkiye tensîq biket, aliyên ku kontrolê rêgehên serekiyê daxilbûna Efrînê dikin wan nedihêşt û rêgeh nedan ku ewe yarmetiya mirovayetî bigehîte Rojavayê Kurdistanê bi eksa wî ku gihişte Bakurê Kurdistanê. Ev jî piştî ku tensîq hatiye kirin, hemahengî hatiye kirin digel aliyê Tirkiye, layenê Tirkiye de ev yarmetiyên miroyî gelekî bi sanahî û bi besîtî gihişte wê. Ev jî peyamekî gelek mezin e ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê di hemî dergehên didet ku yarmetî miroyî bigehînî te her kurdekî û her însanekî, dezgehê xêrxwazî Barzanî întîzara kes naket ku bêjî tewî kesekî lê qewma û hene kesekî kurd hene dexwazê yarmetiyê deket, eynî zemanê jî de durewên û tezwîrên layenî biramber dihête wazihbûn ku Kî behsa kurdbûn û mirovbûn dike û kî direw deket û kî xelkî dixapînî û kî dibêjî te xelkî ku ez ser kurdayetiyê dixebitim û xebatê xwe berdewam debim ema kî jî bi emelî û bê şiarat bê bikarînana efû bê bikarînana şiarat rewşa xwe dî berdewam be. Baş. Mamosta Hacî ez dixwazim wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Ofîsa Serkirdatiya Hewlêrê We jî helmetek ragihand piştî ku ev erdhej, ev karesat çêbû. Dixwazim destpêkê de te li ser helmetê rawestê behsa helmetê bikê, we çawa dest pê kir, we çawa gihiştine wê biryarê, aliyeta komkirinê we çawa ev hemahengî kir heta ku roleke baş Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di komkirina alîkariyan de dît. Kerem ke mamosta. Pêşiya her tiştî ez spasiya Qenatê Ark dikim, her wiha Destxweşiyê li her sê mêvanê te jî dikim yê hazir bî îro di vê bernamedê Ark de yê Civat de. Wekû em di destpêkê de rehmetê li wa kesê şehîd bî di vê karesata mezin de ev karesatekî herî herî gewre bû yanî û em hêvî ji Xwedê dixwazin ew kesê birîndar bî ew kesê heta niha li ji cih û warê xwe derketî û bilav bî û ser cada û ser kolana Ew ji cihekî aramî ji wan re çêbe û Xwedê sebr û hedaretê bide wan ji ber gelek kes hinek jê pênc kes şeş kes hinek ji mala wan şehîd bîn vê karesata hede yanî û em hîvî ji Xwedê dixwazin ew kesê me jî hemî aramîk dî ji wan re peyda bibe cihekî nû yanî ji ber ew cihê hatî xirakirin û wêrankirin gelekî zehmet bûye dî avakirina wê cihekî nû ji wan re peyda bibe. Bi rastî karesatê zilzalê wekû erdhejîn Tiştekî li ser astê UN e, li ser astê dewletê cîhanê mezin e. Ev tişta hatî qewimî, lazim e hemî dewletên cîhanê de alîkariya ev menatiqê lê hatî kirin bikiriya û xastan minteqa Efrîn û minteqa Cindirêsê. Yanî di muxabinî de me dît hinekî di warê cîhanî de hinekî qelsîtî di vê meselehe de heye û gelek dewlet wacibê xwe nerabî. Yanî yek jê Komara Sûrî wekû niha heta niha tê tê naskirin û heta niha elesas komareke û ev lazim e wacibê miletê xwe û xelkê xwe rabe. Me dît ji binî bi wacib nerabî û kein û Cindirês û Efrîn ji xaricî xerîta Sûriye giştî ne. Mixabin hinek dewletê dî jî herêkî welê bi wî astê mezin nerabî. Yanî me wekû Kurd û xasten pêşî her kesekî em sopasiya cenabê Serok Mesûd dikin ew ê lêveger û merceê miletê Kurd Ew ê di her bûyerekî de, her her nexweşî ki ser miletê Kurd de were, her Kurdekî li kwî derê bi li cîhanê bi û yan her çar parçeyê Kurdistanê bi, cenabê Serok yekemîn însan e bi wê xem û û kul û kovanê miletê xwe de û pê rabe û tişta jê bê dike. Ew sopasiya bêlane ji cenabê Serok re, her wiha ji hikûmeta Kurdistan re, hikûmeta Kurdistan jê Ew tişta ji we hatî heta niha berdewamî kiriye û her wiha xêrxwaziya Barzanî ew jî bi roja ewilê bi kar û xebata xwe re Başe bê muxabin mamosta ew Hacî kesê Bêdê îro rêveberiya. Ez ê de beşê û bêjin alîkariyên dezgeha xêrxwaziya Barzanî ez ê bikime beşê duê programê dixwazim bêhtir li ser helmeta Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku we ev biryara hastand û aliyeta komkirina alîkariyan. Belê min belê. Yanî ew xêrxwazî jî karê xwe rabî bes mixabin wextê îro ev alîkarî çi bi riya xêrxwaziyê re bûya çi bi riya hikûmeta Kurdistanê be riya pêşabûr Sêmalka biçûya belkî zûtirîn dem bigiha xelkê me xelkê me hinekî dî jî qurtal bibûya ji wê hala ketî tê de. Wekû biryara me Partî Dîmokratî Kurdistanî Sûriya wekû serkirdeyên me Mekteb Eqlîm Kurdistan me ji Ji roja ewil de me xwest em tiştekî bikin, heger tiştekî herî piçûk e, tiştekî herî kêm e, mirov nikare ew musîba mezin partîk yan dewletek yan hizbek bikar wacibê wan re be, lê me dît wacibê me ye, ji ber me dît ew birayê me ne, xwîşkê me ne, ehlê me ne, xalê me ne, mamê me ne, musîbat Efrînê de musîba miletê Kurd teva ye. Her insanek kurdperwer be, her insanek kurdîtî pê hebe, ew dibîne musîba wan jî. Yanî ew şîna ketî di mala xelkê me de di Efrînê û Cindirêsê û derê dorûberê wê de ew şîn û ew nexweşî me wekû dît ino li malê me ye jî. Ev biryara me ino me wekû biryar endamê serkirdayetiya Herêma Kurdistanê me kir biryar û me kadir û kadirê xwe yê pêşketî dîtin û me civatê awarte çêkirin. Piştî wê me rabî çi kirin, ew komîtê xwe yî hatin destnîşankirin, her komîtek çi Hewlêr, çi Duhok, çi kampînê me giştî yanî çi kampa Domîz be, çi hemî kampê me yê Kurdistanê de be, çi xelkê me li kû derê be, me komîte çêkirin, ew komîte em ser du asta me kar tê de kir. Yek jê mesela em çiqa bikarin arîkariya madî wekû pere Em ji xelkê xwe û miletê xwe re kom bikin. Em siba pêşerojê bikarin vê vê arîkariyê rêkin ji xelkê xwe û miletê xwe re. Teb'en piştî lîcanê Cindirêsê yan Efrînê were destnîşankirin, ew jê û bilgeh û ew kesê malê wa xirabî, ew ê wêran bî, ew ê kesê wa çûyî hatî şehîdkirin, ew ê kesê wa birîndar bî. Yanî me dît em ji wa re çawa bikarin rêkin û mesela du dê mesela kelûpela bî. Kelûpel jî me dîtin ino em Gelekî xelk wextê erdhejek çêdibe mala xelkê wêran dibe mesela kelûpela gelekî pêwist e yanî bes me dît hinekî zehmetiya kelûpela heye heta bigihên xelkê me û miletê me ji ber em zanin heta niha rêjek mezin ji vê kelûpelê çûye jê belkî negihaye wekû kak kak Resûl dayî xuyakirin belkî rêjekî mezin negihaye vî xelkê me û miletê me. Ji ber hinek kes henin ew kesên muselih bi hundirê çi welata de her di destpêkê de destê xwe danin ser wa kelûpela. Mamoste Hacim karin bêjin û bêhtir giringî de komkirina pereyan alîkariya madîn bêjin. Belê kak Zinar ino destpêkê de me got ino em xwazin mesela kelûpela ev tiştekî gelekî dirorî ye ji ber siba em bikarin bigihînin wa komîtê xwe Ew komîtê me û belgeh û esasî bigihînin wext kesa ew kesê ev bûyera he û ev wêrankirina he ser wa de hatî. Rexme wek ku serkirdeyên partî em nabînin ferq û cudayî heye çi xelkê me îro di Efrînê de bi çi kurd bin çi ereb bin çi tirkoman bin çi kesê. Mamosta Hacî zî bê me cem te dubare derfetê bidime te em bêhtir li ser rola Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bibînin. Dixwazim Bi xwe me cem mamoste Ebdulkerîm Hacî jî ku weke Serokê Nûneratiya Ewropaya Encûmena Şibaniya Kurd û Sûriyê jî dest bi halmeteke komkirina alîkariyan kiribû ji bo lê qewmiyên Efrînê. Mamoste Ebdulkerîm eger tê behsa helmeta xwe bikin we bi çi rengî helmet ragihand, ew tiştê ku we kom kirî çi bûn kelûpel bûn, alîkariyên madî bûn yan jî em bêjin lojîstîk bûn ji bo xelkê Efrînê lê qewmiyan we çi ji we re pêşkêş kir di wê helmetê de kerem bike. Mamosta? Kerem ka mamosta Abdülkerim eger te pirsan bîst bê kerem ka. Mamosta Abdülkerim dengê te te qut kiriye eger mute tişteke te girtiye dengê xwe veka. Mamosta? Belê kerem ka niha dengê te tê kerem ka. Kerem ka. Destpêkê sersaxiyê ji wan malbatên ku canê xwe ji dest dan û sax û silametiya bi lez ji wa birîndar re dixwazin. Her wiha silav û rêz mêvanê te re û dest xweş bê karmendên arkê ku ji roja pêşî de vê bûyera haya giring dişopênin. Em weke Nûnertiya Ewropaya Encûmena Nîştîmanî Kurd li Sûriya destpêka vê erdhejandina ha de me civateke bi lez girê de ku em çi karin ji miletê xwe ji xelkê xwe yê Efrînê re pêşkêş bikin. Me dît destpêkê zehmetî gelek çêbûn û xêrxwaziya Berzaniyê Nemir nehiştin ku derbas bibê û karkê xwe rabê. Destpêkayê me dît ku em karibin komîta çêkin me hemû. Xwecihiyê xwe yê Nûnertiya Ewropa me me beryar da ku hemû xwecihî komîta çêbikin. Ew komît jî bi li her xwecihîkê bi dest dane hevane pera bikin ku em karibin ji miletê xwe re pêş bikin. Belê mamosta. Me wek berê wek Nûnertiya Ewropa ev beriya hera heda û me elmetî hemû xwecihiyê xwe kir li Ewropa ji ber her dewletek Ewropî xwecihîke Encumena Niştîmanî Nûnertiya Ewropa ya Encumena Niştîmanî Kurdî heye ewa jî bi dewra xwe komît çêkirin û bi dest karê xwe kirin û programê ku Nûnertiya Ewropa ji wan re danî. Mamoste Ebdulkerîm helmeta we çend roja berdewam kir aliyeta komkirinê beşdariya xelkê bi çi rengî bû di wê helmeta ku we ragihandî? Helmeta me ji destpêka ku biryar hate standin Nûnertiya Ewropa heta weke niha berdewam e ew karê he. Karê me jî li ser sê beşa hat avakirin. Yek jê destpêka wê ne ku em konto bi kar bînin ya diduwa jî em wek komîta çêkin nav xelkê xwe yê vê derê em bigerin û ya sêya komîtê me rûniştî bûn di malbendin me her xwecihîkî zêdeyî malbendekî me danî û di hundir wê wê malbendê de jî komîta me hebû û pêşwazî li xelkê me dikirin ji bo em karibin alîkariyê bi xelkê xwe yê Efrînê re em pêşkêş bikin. Baş e mamoste Ebdulkerîm bira bimêne dubare vegerime cem te. Bira xwe dime cem mamoste Resûl te ku bêhtir behsa rewşa Efrînê. Mamoste Resûl te destpêkê de te got rewş bi awayekî giştî em karin bêjin xirab e. Ez dixwazim ser rewşa Cindrêsê destpêkê rawestê. Bajarê Cindrêsê ku ziyaneke mezin pê gihiştiye, jimareyeke mezin ya avahiyan tê de hatiye xwarê. Alîkarî çi core alîkarî gihane wê dirê ew em bêjin aliyên navdewletî ku alîkariya digihênin kî ne û çawa digihên û taybetî ger tu ji dezgeha xêrxwaziya Barzanî re dest pê bikê. Kerem ke. Bi xwedê wek me gotî alîkarî ji Kurdistanê hatin, alîkarî ji Siûdiyê ji Qeterê hatin. Lê alîkariya dezgeha Barzanî gelekî ciyekî xwe biha li cem Kurda girt. Wek Kurd pê hesiyan ino em sêwî bûn, kesê me tune bû. Wek merê me Kurda digot ino kes dostê me tune xêrê çiya û xwedeyekî me heye. Vê carê çiya jî bi ser me de hatin û xwedê jî zîlzal bi ser me de anî. Kurd wek dibê moralê xwe pir daketîbûn, di wet'ek xerab de derbas dibûn. Piştî dezgeha Barzanî hat, Kurd pê hesiyan ino xwediyekî xwe ha çêbû. Wek dibê moralên xwe pir bilind bûn. Niha xelk pir kêfxweş e bi hatina va alîkariyan. Alîkarî tên belakirin wek me re dixwaze ne bi rêk û pêk in. Ji ber ku wede rewş wek dibê hinek tevlihevî heye. Welkê wan jî tê digihêjin. Xelk li kolana bela bûye, li gundê derdorê bera bûye, tu nikanî her kesekî alîkariya pêgînê wek me re dixwaze. Lê hinekî weda xelkê çêtir bû, alîkarî gihîştinê, hinek hinek pêdiviyê wana hatin temînkirin. Ji ber wênê ez dibêjim xelk bi hacetî pir tişta ye, hinek wext gerek e. Tiştê Pir girîng di vê Mamosta Mamosta Resul vê dest dixwazim dema niha em mamosta Resul tiştê pir girîng Mamosta Resul xwarin û vexwarin e. Mamosta Resul te got xelk xelk pêwîstiya we bi gelek tişte heye. Di dema niha de xelk pêwîstiya we bêhtir bi çi heye yanî ku xelkê niha taybetiya wê kesî ku ziyan bi we gihiştine pêwîstiya herî bêhtir çi gihaye û çi ji we kêm e di dema niha de yanî ku pêwîstiyê negihane we. Tiştê gihiştê Efrîn xwarin û vexwarin e, cil û berg in, çadir in, hinek tîmên tibî hatine lê wek me re dixwaze hên kêmahî sayî heye zêdetirî hanekî tê xwestin li wê karîset mezin e û hêjmara ê zirar dînî jî pir mezin in. Alîkariyê heta niha tê gihiştin ne Wek me re dixwaze xwestekê wana ew hacetê her kesî tê temînkirin ji ber ku hên kêmasî heye û wed'ê xelkê jî xerab e wek dibê avahî ser wana de hatine herfandin vê mal in vê cî ne li kolana ne li çadira de ne li ciyekê wanayî komkirî jî tune ne li hev bela belalî ne ji ber vênê hên alozî hene. Dibê hindik hindik tişt rêk û pêk bibe û alîkarî pêkin her kesekî. Wek tevî me got alîkarî gihîştine lê hên kêmasî hene. Baş e mamoste Resûl vê dirê dixwazim tu li ser wê nizanim wexta dema karwana Dezgeha Qirxwaziya Berzanî derbasî Efrînê bû pêşwazî lê hate kirin bi ala Kurdistanê. Eger tu li wê dirê amade bûyî dixwazim tu behsa helwêsta xelkê bike dema ku karwana bi dezgehê gihişte wê dirê û bi ala Kurdistanê pêşwazî lê hate kirin û rasterast bi awayekî rasterast Serok Berzanî rewş dişopand. Ez amade bûm û xelk pir kêrxaş bû, belkî we dîmen dîtin, xelk ji saet di duya de li hêviyê bû, ino saet di duya, saet di duya nîvro karwan pêkê Efrînê. Lê mixabin astengî çêbûn li Tirkiyê û nehiştin di bi roj de karwan pêkê û xelk tevî wênê jî Tevî wênê jî heta saet derengiya şevê li hêviya karwana bû û da karwan derbas bû îçe Efrînê xelk bi doşek mezin û wek dibe bi kêfekî mezin pêşwaziya alîkariya kirin û dezgeha Barzanî ya xêrxwaz bi alayê Kurdistanê û xelk Gelekî gelekî bi doş bû, kelecan bû, tedî xelk dida girî, girî diket gewriyê wana, ala Kurdistanê nizanî çi bi çi û divê rengî Mamosta Resul ez dixwazim bêhtir tu me bike keş û hewa Efrîn de dixwazim tu rola rola Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê piştî ku alîkariyên dezgehê geştin û Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê Di dabeşkirina we alîkarî di dîtina rolê de rolekê de çi bû? Deng deng Mamoste piştî ku karwana alîkariya gihişt. Te dengê min dibihîzê niha? Temam. Baş. Mamoste Resul dixwazim tu behsa rola Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê bike dema ku ew alîkarî gihiştin çi rol dîtin wanakê ji bo ya hawarçûna lê qewmiyan? Mamoste Ez ê dubare bigerme cem mamoste heta ku peywendî carekê di pêrwerê girtin dengî bi serê bike. Mamoste Mihemed xwazim vê dê ser helmet ango kempîna hikûmeta Herêma Kurdistanê ragihandî. Yanî ew tiştê ku tê de hate komkirin hikûmeta Herêma Kurdistanê heta çi astekê ew em bêjin pêdiviyên ku pêwîstiya wan pê ew lê qewmî çi bo Herêma Kurd çi bo Sûriya bê û çi bo Tirkiye bê bo nimûne bo bêguman Sûriya Efrîna Rojavayê Kurdistanê ev yek û gihiştina dezgeha Xêrxwaziya Barzanî wê dirê ew heman pirsa ku me rastî Mamosta Resûl kirî Pêşwazîkirina xelkê bi ala Kurdistanê li karwana dezgehê û vîdeoya mamosta Mûsa serokê dezgehê dema ku serok Barzanî bi awayekî rasterast rewşê dişopêne bi yek çavî alîkariya bi yek astê alîkariya tevaya xelkê bikin yanî ew çawa dikarî ji min re wesf bikî. Wala me mixabin me yê Kurd tenê li yanî Wez'ên ne baş, wez'ên ez em bêjin di karesatê de em dihîne nasandin û di wê di wê barûdoxê de, di wê rewşê de em êk duyê dê yanî bîra bîra êktir dihîn bi rastî bes yanî her wek wesa ereb dibêje rubbe darretin nafia. Hikûmeta Herêma Kurdistanê berê ku vê kempînê rabigihînî Kurdên me yê di Hewlêr û Silêmanî, di Helepçe, di Dihokê de xwe hazir kiribû ku peywendiya xwe bi Dezgehê Xêrxwazî Barzanî kiribû bo gehandina wê yarmetî bo lêqewmawên me yê Kurd li Bakur û Rojavayê Kurdistanê û li dûmahîkê kobûnewa Civata Wezîrên Herêma Kurdistanê Birêz Mesrûr Barzanî biryar da ku wê kempînê bihête ragihandin û wê ewe ne êk kempîna êkê ye. Yanî em bîra me dê dema ku Cebhet Nusra daxîlî nav xakê Rojavayê Kurdistan bû çawa kempîn çêbû cem Parkê Şaneder li Hewlêrê paytext û piştê wî ku mixabin dergehên Rojava hatiye vekirin bo DAIŞ û piştê mesela Kobanê û piştê ku Efrîn hatiye dagîrkirin di sala 2018 yê êkem şandê ku çûye Efrînê şandê Perlemanê Kurdistanê bû. Kobanê mebest e. Kobanê, Kobanê û Efrîn jî, yê Efrîn jî. Dema ku Evrî, Efrîn jî hatiye dagîrkirin, şandekê Perlemana Kurdistanê serokayetiyê xwedê bîra min nemayekî bû bes yê fraksiyona Partî Demokratî Kurdistanê bû û bi fermana. Doktor Cafer Êminkî wê katî ku wê gavê ew cêgirê serokê Perlemanê Kurdistanê bû. Yanî mesela biryar û kempînên Hikûmeta Herêma Kurdistanê her wek ku di beyannama Civata Wezîran hatiye hatiye gotin, her tiştek ku twanayê Herêma Kurdistanê de hebî, di çarçêve taqetê Herêma Kurdistanê hebî, em dirêxiyê vê yarmetiyê nakeyn û min dît Xwedê wella yanî li her malekî Kurdistanê her kesekî, her zarokekî heta digiheye kesên mezin Xwe hazir dikin yanî bi pera ya bi cilk û berg û ya bi xarin û vexarinê ev tişt e yanî tiştekê dike ez karim bêjim ev e tiştekê yanî ne ne muntezirê ne çawerwaniyê îazek e aliyê her kesekê ev e tiştekî fitrî ye ev e tiştekî miroyî ye bo her mirovekî di nav Kurda de. Û ser mesela pêşwazîkirin li dezgehê Xêrxwazî Barzanî. Yan bi rastî du rûdaw hebûn bo min yanî cêgehê tesîrê bû. Dema ku pêşmergeyên Kurdistanê çûne Kobanê û beşdar bûn li azadkirinê Kobanê û vegeran piştê ku karê xwe erkê xwe hatiye cêbecêkirin vegerane Herêma Kurdistanê. Niha jî ev e teqrîben pênc sal e Xelkê Efrînê mehrûm in ji behskirina Herêma Kurdistanê û kurdbûnê xwe mehrûm in. Yanî Rojavayê Kurdistanê bi am mesela helkirina ala Kurdistanê di hende cihên li Rojavayê Kurdistanê sahibê wê dibete sicnê me'elesef, sahibê wê dibete bendîxane û dihêne sizadan. Baregayan Partiyê Demokratîk Kurdistan dihêne dihêne şewitandin. Her kesekî ku diger vê xetê nebî ku li hukmê wê rê diket eve zerermendê êkê dê bî bi rastî. Bes me dît Ku çi sozek bo Barzanî heye. Me dît çi sozek bo rêbaz û navê Barzanî heye. Yanî ramûsandina resmê Barzanî ser cakêtê wê ferîqê wê tîmê ku di nav Efrînê de hen eve peyamekî gelek mezin e ku Barzanî tenê navê Barzanî tenê çarçoveyê pişkekî yan cihekî Kurdistanê de nîne bi eksewe. Yanî me eger behsê tarîxê bikeyn Sala 1946 ê dema ku Komarê Kurdistan ji Mehabad hatiye rûxandin, bi her sê beşên Kurdistanê Barzanî Nemir li wê mesîra xwe, li wê rêka xwe ku gihişte Îttîhadî Sovyetî, Yekîtiya Sovyet, hatiye têperîn û Kurdên Rojhilat û Rojava û Bakurê Kurdistan jî Barzanî li baweş girin. Ev e peyameke gelek mezin e bi rastî bo hemû Kurda ku sinûrên sinûrên navbera beşên Kurdistanê ev e sinûrekê destkird e û hikûmetê Herêma Kurdistanê tenê bîrê Kurdistaniyên nêv Başûrê Kurdistanê naket. Peyamî sêyem jî ew e ku xelkê me Rojavayê Kurdistan dizanin Kî xizmeta wan diket û kî jî xeyrêt wan didizî û kî jî yanî dergehên wan vediket bo dujminan û piştî hingî jî digirî esrînên direwê dirêjî, ezrîna esrîna tîmsahê dirêjî û dibêjê te dinyayê çawa pêşmerge teserruf dikin, reftarê ji dikin û çawa Herêma Kurdistanê reftar dikin. Bi rastî ev peyamekî gelek mezin e û Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî berdewam dibe ji ser vê kempînê û bo zanyariyên we di hende ciha mexzen hatine pirbûn tiştên ku hatine teberru'kirin, hatine pîtakkirin ji bo xelkê Rojavayê Kurdistanê û min dixwazim ku mijdekê dî bideme xelkê Efrînê. Ku niha jî li Helebçe jî ez duhê duhê li wêrê bûm. Li Helebçe her kesê ku min didî pirsyara wa dikir. Li kîrê em dikarîn ku yarmetiya xwe bigehînîne xelkê Kurdistanê li rêga dezgehê xêrxwaziya Barzanî. Yanî eger tişteke nebête dîayeka siyasî bo hizbek eje bo aliyek ya bo terefekî bi rastî xelkê Kurdistanê hemû ji Zaxo heta Xaneqîn îstîdadê xwe nîşan daye tenha tenanet ku bo mutetewî wekû volantîr wekû xwebexiş biçine Efrînê û yarmetiyê xelkî bidin. Bi rastî ev e peyameke însanî mezin e. Baş e mamoste. Mamoste Hacî li vê dirêz dixwazim dema ku pêşmerge zipçikê vegerime paş berawirdekê muqarinekê em bikin. Dema ku pêşmerge derbasî dîsa Tirkiya ve derbasî Kobanê bû, Kobanê rizgar kir ji destê DAIŞ'ê. Kobanê li ser asta cîhanê hate naskirin, teamulek bi rengekî dîlger hate kirin. Niha gihiştina Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî bo Efrînê careke din di heman sînorî ve di Tirkiya ve vê carê dûrtir jî ji Kobanê çûn û alîkarî gihandin. Di hevkêşê de gihiştina Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî bo Efrînê wê çi behayekî qîmetek dî dê Efrînê wê bi çi rengî teamul li gel Efrînê ji îro pê de were kirin? Belê spas. Rastî projeyê Berzaniyet yan rêbaza Berzaniyet ne ji niha ve ye yanî demekî gelekî dirêj e. Bi sedê sala tê behskirin yanî çi dema Şêx Ebdilselamê Berzanî be û Şêx Ehmedê Berzanî be û bavê netewa Kurd Berzaniyê Nemir be. Her wiha îro lêvegerê miletê Kurd cenabê Serok Mesûd be. Ev rêbaz xizmeta miletê Kurd li hemî aliya dike. Em fekir Komara Muhabat çawa Berzaniyê Nemir wekû pêşmerge xizmet û kar ji milet rohilat de kir. Em fekin sewra Şêx Seîd, sewra Seyîd Rida, em fekin çawa hewara kesê Ermenî çûn. Em îro fekin wextê dema DAIŞ hatî çawa karî here Kobanê û Kobanê rizgar bike û azad bike. Ev rêbaza he yanî rêbazekî bê sînor e ji kurdayetiyê re, xizmeta kurdayetiyê re. Rêbaza her kurdekî ye ew kurdê dilsoz û dilşewatê mafê miletê xwe û xwediyê xaka welatê xwe. Yanî îro ji dezgehê xêrxwazî wextê çû Efrînê wekû me teva dît û me temaşe kir çi biriya Arkê be çi biriya Rêbaz be û hemî qenatê alemê jî derxistin çawa miletê kurd kêfxweşiya wa ji wê arîkariyê re hat belkî ew jî dizanin îro wekû herêm tenê jî nikare çareserî ya xelkê me yî ev ê vê erdhejînê de ê şehîd bî ê birîndar bî ê wa malê we hatî wêrankirin û xirabkirin nikare pêk bîne belkî bi temametî lê belê xelkê me miletê Kurd Kurdistana Sûrî tev jê xwe şanaz dibînin vê rêbaza pîroz ji ber zane wekû birader Kak Xelîl Resûl Xelîl jî got, got berê me dît ên û me gotin çiya dostê me nin. Yanî îro cenabê Serok Mesûd û Partî Demokratî Kurdistanî Iraq, Hikûmeta Kurdistan îro ji hemî aliya de xwe dibînin xwediyê her kurdekî. Belê. Çi her çar parçeyê Kurdistanê û çi kurdek li kî welatî hebe li cîhanê de Îro xwediyê vê proja netewî ew xwe dibînin xwedî û ew yekemîn kes li ser astê cîhanê hewara mileta diçin û miletê kurd yanî xwe bînin miletê xwe. Yanî ev bî cihê kêfxweşiyê û dilxweşiya miletê me teva yanî. Em tev dizanin ev ê xwediyê proja kurdayetiyê ev rêbaza pîroz ew in yê xizmeta kurdayetiyê dike. Ji ber gotin ne mesela gotinê ye û mesela şîarat e û mesela yek bêje ez vê dikim û ez vê ji kurdîtiyê re dikim. Her tişt li ser erdê tê xuyakirin. Tê xuyakirin kî xizmeta doza kurdî dike, kî xizmeta miletê kurd dike. Çi li Efrîn be, çi Koban be û çi Qamişlo be, hemî bajarê kurda û hemî miletê kurd giştî jî yanî gelek cara yanî îro Wekû cenabê Nêçîrvan Serokê Herêma Kurdistan duh nêv xelkê xwe yî Kurdistana Bakur yanî Komara Turkî yanî devera mintaqa Kurdî de yanî hewara we kesa jî çûne yanî her wextekî de pêşiya her kesekî ev rêbaza pîroz hewara miletê xwe diçin ev bi cihê kêfxweşî ya miletê Kurd her derekî bi û her welatî bi. Baş. Mamosta Ebdulkerîm li vê dirê ez dixwazim komenta te li ser wê çendê bizanibim. Heman pirsa me rastê mamosta Hacî jî kirî. Efrîn tevî ku karesat bi serê de hatiye lê gihiştina dezgehê bo Efrînê di sinorê Tirkiye ve wê çi tevkêşa siyasî de jî îro pêde biguhare ev yek. Dixwazim yanî tiştek li wê dirê hate rûdan bi ala Kurdistanê pêşwazî lê dezgeha xêrxwaziya Barzanî hate kirin. Bi ala Kurdistanê dezgeha xêrxwaziya Barzanî derbas bû. Ew grûpên çekdar yê li wê dirê karvedana we li hember ala Kurdistanê û pkk li gel ala Kurdistanê di çawa ferq û cudahiyê dike komenta te li ser çi ye? Teamulkirina grûpên çekdar pkk li gel ala Kurdistanê. Li ber çavan û rêbaza Barzaniyê Nemir bûa nasnama gelê Kurd di her çar parçeyê Kurdistanê de weke cewaz sefera her însanekî Kurd e. Tiştekî normal e wê ew kesê ew nehes yê ku li dijî kurdayetiyê ji ber berzaniyet yanî kurdayetiye mafê gelê me ye ew ê ew kesê ku naxwazin ku ev miletê ha bigihê mafê xwe yê rewa wê li dijî wê rabin. Ber karê karê xêrxwaziya Berzaniyê Nemir karekî pîroz bû Careke dî Efrîn vegeriya vegeriya wî wê rewşa xwe ya normal ya ku xelkê Efrînê hatine xuyakirin bi berzaniyetê digel ku ev desthilatdarê ku ku ji ji nîzam ji rejîma Sûriyê heta. Desthilatdara PKK'ê heta gon gihane va grûpê çekdar. Ev tiştekî normal e wê dijîtiya vê rêbaza hat kin ji ber ev rêbaza ha xêrxwaziya Barzaniyê Nemir ew in yê ku kar û xizmeteka xizmeta miletê me dikin ji bo vê yekê jî wê bê cihê aciziya wan e. Dijminatiya vê rêbazê ji Kurda bê yan ji ji wa kesê ku bi navê Kurda têne naskirin yan jî ji kesê beyanî bê tiştekî yanî ferq û cidayî di navbera wana de nîne. Madem ew kesê ku şerê Kurdayetiyê dike çi Kurd bê, çi Ereb bê, çi Tirk bê, çi kesê dî bê ew ferq û cidayî di navbera wana de nîne ji ber ev berzaniyet Yanî kurdayetiye xizmeta miletê xwe dikin. Ev li ber çavê miletê me bû, miletê me dizanîbû gava ku xêrxwaziya Berzaniyê Nemir werê hindirûyê Efrînê ji ber xelkê Efrînê tihnê ku ku li benda vî vî karwanê hebûn ji ber weke rihekî laşekî ku rih jê çûyî ev fetrek dirêj belkî Rast e, Barzaniye di mêjî û hişê her kesekî de ye, lê dîsa gava ku xêrxwaziya Barzaniyê Nemir hat bi sûretê bavê netewa Kurd Barzaniyê Nemir, ew xelkê me yê wê dê rihekî rih li bi wa hat û wek laşekî bê rih bûn, ev fetrek dirêj bû, lê carka dî xelkê me dîtin ê ku xwe li wa dibê xwedî Dîsa ev rêbaza haya rêbaza kurdayetiyê rêbazeka pîroz e. Baş. Mamoste Resûl yanî li vê dirêz dixwazim tu li ser wê çendê rawestî di dema niha de banga sereke ya xelkê Efrînê çi ye daxwaza sereke ya we çi ye yanî piştî ku ev karesat bi serê we hate qewimandin bêhtir awa bê mal û hal man yanî Daxwazên sereke ku niha xelkê Efrînê dixwazin ji bo pêşerojê û dema niha de çi dixwazin û hêviyê wa çi ne? Daxwaza miletê Kurd ê Efrînê dezgeha Barzaniyê Xêrxwaz berdewam bike di alîkariya de û ofîsê xwe li Efrînê vekin û bi şeklêkî dewrî û tim alîkariya xelkê Efrînê bike. Tu dizanî xelkê Efrînê hîro bi tena xwe maye, kes li kêlekê neskiniye. Hêviyê xwe di Kurdistanê de ye, hêviyê xwe di Serok Mesûd Barzanî de ye, hêviya xwe di miletê Kurd de li her çar parçeyê Kurdistanê û li Ewropayê ye, hêviyê xwe hewane alîkariyê xelkê Efrînê û Cindirêsê bikin. Hev hêviya dibê bi cih were û Kurd Bi tenê nêlin, Kurdên Efrînê bi tenê nêlin û li kêlekê me biskinin û ti carî me ji bîr nekin. Ti dî hacetên me pir in yanê em di rewşek xerab de derbas dibin, astengî pir in, dibê pirsgirêkên me jî pir in. Hege em bibînin Kurd û birayên me li kêlekê me biskinin hinek barê me sivik dibe û xemên me jî sivik dibin. Ji ber vênê em hêviya me Hêviya me di Serok Barzanî de, Serok Mesûd Barzanî de eno va alîkarî berdewam bin û nesekinin û ofîsên dezgehê li Efrînê werin vekirin û bibe hêviya Kurda Kurd ji xwe re li dorê kom bibin Baş e mamoste mamoste Resûl vê derê mamoste Resûl ez dixwazim piştî ku dezgehe gihişte wê derê dezgeha Xêrxwaziya Barzanî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê wê derê Çi rolek, çi dewrek dîtin di alîkariya xelkê de, gihandina alîkariyê, alîkariya dezgehê ji bo gihandina alîkariyê û dabeşkirinê? Rolek çi tê, çi rol tê de dîtin? Hevalê di Partî Demokratî Kurdistan û ê Encûmanê Encûmana Niştimanî Kurdî alîkarê min teva dezgehê tîmên xwe çêkirine û heval li her derekê xwe bexş kirine û alîkarî bi teve dezgehê dikin, li her derekê bi tevê derdikevin û alîkariya bera dikin û heta niha jî ti qisûr nekirine û heval wek dibê giştik xwe kirine leşker di bin xizmeta dezgehê de ye û hevalên me her derekê xwe bexş kirine û kar dikin û alîkar in bi teve dezgehê. Baş e mamosta Resul Muremîra. Mamosta Mihemed vê dirê yanî ez dixwazim PKK bi çi rengî teamulê li gel ala Kurdistanê kir grûpên çekdar wê dirê bûn ne ku bê berevaniyek bi ber grûpên çekdar e bes. Ala Kurdistanê dezgeha Xêrxwaziya Barzanî çawa li ser wa ferz kir, ew bêdeng kirin li hember heçûna xwe. Ti komenta te li ser tev em bêjin helsûkewta PKK grûpên çekdar li beramber Alay Kurdistan çon komenta çon e? Îro Alaya Kurdistanê di tevayê cîhanê dihête helkirin, dihête yanî îtîraf bi wê hatiye kirin. Berî çend deqîqekê Birêz Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê gihişte Parîsê û digel Serok Macron kom dibe. Alayê Kurdistanê nav Qesrê Elîziyê de hene û berê çend rojekê û îhtîmal e berê çend saetekî jî Serok Nêçîrvan Barzanî diçê Elmanya û li Elmanya jî Alayê Kurdistanê dihête helkirin. Li Tirkiya jî hatiye helkirin. Lê li vê re hesabeka siyasî heye. Yê beramber ku xesmê te bê, dema ku rêz ji te digirî bi rastî her çawa bê, exlaqê wî her çawa bê, rewiştê wî her çawa bê, bes dema ku rêz ji mebadîa te digirî, prensîpên te, ev e manayê ew ê ku tu bi rêzgirtin bi xwe, dîroka xwe û ser bi rêzgirtin bi ser mebadîê xwe, Te karît ev tişte ferz key. De baş e ewe xewnek bû di nav Tirkiya de alayê Kurdistanê bihête helkirin. Dema ku Serok Barzanî cara êkê çûye Istanbulê û li wê rê li gel Recep Tayyip Erdogan ew ew wextê ku Serok Wezîran bû. Dema ku Abdullah Gul Serokî Komar bû. Li wê li gel wî kom bû eve bi rastî tişteke tenê partî karê karî ev tişte bike. Eve delîlê ew ye ku tu dema ku rêz ji xwe degrî û rêz mebadîa xwe degrî Beramberê xwe dê mecbûr key ew jî rêz ji te re ji te re bigirê. Ne heta niho jî. Bêje min pkk heta niho jî çi tiştek ku îlaqa bi kurdayetiya hey salê 1976 we piştî kuştina Çetîn Gungur û Ehmed Şener û piştî kuştina çendeha kesên di nav qiyada pkk çi rêzek bo kurdayetî hêştê. Baş. Êk cara êkê ku dibêjî ku em kurdayetiya dikin bo serxwebûna her çar parçeyê Kurdistanê. Ser serê min bira. Bes piştê hingî konfederalî sepandina konfederaliyeta alemî li Efxanistan heta Mexrîbê Erebî eve çi şiarek e? Tu nikare wê gundê tehrîr kê ku serkirdeyê te, serokê te ji wê re hatiye li dayikbûn li bakurê Kurdistanê tu nikare metrek ji xakê Kurdistanê azad bikey. Tu çawa dikarî ku konfederaliyeta alemî rabigihînî? Piştî hingî şiara sêyemî û tenaqudê sêyem ku dibêje em mesela xoserî û birayetiya gelan ê kekê birayetiya gelan ev e manayê ew e niye ku tenazul ji prensîpê xwe bikey û xwe bi dest li aliyê beramber bidey. Ev e ye siyasetê pkk û ew jî ye siyasetê partî û hikûmetê Herêma Kurdistanê bi rastî. Yanî pkk dema ku alayê Kurdistanê disûtê dişewitînê, dema ku alayê Kurdistanê dişêwênê, Bira eva alaya Kurdistanê ji serdema Komara Ararat, piştî hingî dewleta ji memleketa Şêx Mehmûdê Hefîd bi eynî rengî hatiye heldan. Piştî wê Komara Kurdistan ji Mehabatê û sala 1992 yê li Kurdistan Herêma Kurdistanê û piştî hingî sala 99 yê Perlemanê Kurdistanê alayê Kurdistanê tesbît kir û destûrê Iraqê jî hatiye tesbît bûn di nav Bexdayê jî dîte heldan. Eve ye fereq ku bi siyaseta xwe beramberê xwe îqna kê ku rêza te bigirî. Baş. Mamoste Hacî li vê dê dixwazim helmeta Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li Herêma Kurdistanê ya komkirina alîkariyan berdewam e. Gotina te weke berpirsê rêxistina Domîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bo endam, alîgir, cemawerê Kurd çi ye heta ku helmet berdewam e bi çi rengî beşdariyê bikin? Nama te ji ware çi ye? Baş e, spas. Rastî em destpêkê spasiya xelkê xwe û miletê xwe dikin ji ber ew tişta ji we hat alîkar bîn. Ji bo ku destpêkê biryara me destpêkê her heft rojê ewilê wek ku mangirtina va şehîdê he wek ku hîdat hat îlankirin û piştî wê em me dest gera xwe kir. Yanî ev wek ku cewla ewilê bes ema heta niha ew kampînya alîkariyê heta niha xilas nebûye, nehatiye dawîkirin. Teban wekû komîte hatiye dawîkirin. Bes wekî dî heta niha jî xelkê me û miletê me yekê ne li mal bê yekê ji derketî bê ji derveyî kampê ew xelke ew xwe tên ofîsê hizib wekû alîkarî din ofîsa hizib û dîsa navê wa tê tescîlkirin û ew meblexa jê bê. Rastî emî niha di vê merhela he de wekû mesela kelûpel heta niha jê belkî ew hê li cem me ne em dixwazin ka tensîqekî bikin. Ji ber destva rêxistinên tabi'ê hikûmeta Kurdistan ji ber çi alî em bikar warê kin ya dî jê em fekin ka bi sîstemekî dî bi şêweyekî dî ew tişta ji me bê xwestin em ê dîsa amade bin ji ber ev mesela he ev kêşeya mezin sibûekî û heyvekî xilas nabin wekû xelkê me û miletê me. Bi rastî gelekî em spasiya wa dikin. Yanî ew tişta ji we hat xwestin, yanî ew gor îmkaniyatê we. Yanî karî arîkar bin wekû va komîtê me hatî destnîşankirin çi hundirê kampa Domîz de û çi ew ji derveyî kampa Domîz wekû navê Domîz wekû hemî tê xuyakirin li hemî aliya geran û baş bî yanî wê dîsa ev ê berdewam bi bes bi şiklekî dî heta niha wekû komîte me sekinandine wekû ew komîtê nav kampê gerayî û ji derveyî kampê lê teban wê alîk dî jê re hebe ew alî kam fekinê Pêşerojê va rojê pêş de ka çi tê xwestin, em karin çi bikin, em karin ser çi astî bi rengekî dî yanî heger ka derman bin, kelûpelnê dî bin, tiştnê dî bin em karin ser wî astî jî wê ew tişta ji me bê em bikin. Baş e Mamoste Hecî dixwazim Mamoste Ebdulkerîm jî plana nûneratiya Herêma nûneratiya Ewropa ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê bizanin pêşerojê de ji ber Weke Mamoste Hacî jî ameje pê kir, karesat di rojek û heftîkê de nayê çareserkirin, bo demeke dirêj jê re divê alîkarî. Mamoste plana we ji bo pêşerojê çi ye ya alîkariya xelkê Efrînê û Cindirêsê? Ew komîtê me wê hîn berdewam bin. Destpêkê nediştin ew xêrxwaziya Berzaniyê Nemir derbasî Efrînê bibê bi hawara xelkê xwe û werê. Me bi me dest komîtê me dest bi pera kirin dane hevdû lê aniha piştî derbasbûna xêrxwaziya Berzaniyê Nemir me xelkê xwe yê li vê derê berê wa dane xêrxwaziya Berzaniyê Nemir got kel û pelê li cem wana bibin li aliyê wa ji ber ew belkî ew cihek ciheteke alîkî Bêhtir sîqet û bawerî pê tê. Em berê xelkê xwe didine wana ku çi kel û pel û arîkariya ku hey radestî wana bikin. Di dawî de spas ji bo mamoste Hacî Kalo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, spas ji bo mamoste Ebdilkerîm Hacî serokê nûneratiya nûneratiya Ewropa Ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê, spas ji bo mamoste Resûl Xelîl endamê Desteya Rawêjkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, spas ji bo ragihandkarê Herêma Kurdistanê Mihemed Zengene ku bi min re bûn. Temaşevanê hêja spas bo jî ku temaşevanê me bûn ji aliyê min ve jî her şad û bextewer bin.